Ev demeke û bajarê Kobaniyê Rojavayê Kurdistanê rastî rodanên cuda cuda tê û çendîn carin kadroyên PKK ji alî balafirên bê balafirvan ve hatine armançkirin ku di her du rojên borî de pên cihên cuda hatine armançkirin û di encamê de kadrokî PKK bi navê Ekrem Sîtik hate kuştin û ziyanên diravî gihiştine cihê ku hatine armançkirin. Ji destpêka sala nû de û ta niha Ark TV 12 cihên ku li bajarê Kobanê hatine armançkirin tomar kiriye ku di encama tobarana de du kadroyên PKK bi navê Ronahî Kobanî seroka hevbeşiya Ofîsa Berevaniyên Niştimanî li Herêma Feratê û Ekrem Sîtik kadroyê PKK di 11 vê mehê de hatine kuştin. Tobarana Tirkiye bersif ji topên mîlîsên PYD û PKK ra ku her dem û demekê ji gundê Qeremox li başûrê bajarê Kobanî û nêzî sînorê Tirkiyeyê bi 1 kîlometran tê her wiha ji her du gundên Zormiqar û Aşmê li Rojavayê bajarê Kobanî re hat. Di 11 meha Golanê de taxa nû li navenda bajarê Kobanî hate armançkirin bê ku tu ziyanên mirovî yan madî encam bidin. û nêzîkî rêya serekeya navbera Kobanî û parêzgeha Helebê û navenda parastina PKK li gundê Memît li Rojavayê bajarê Kobanî hate armançkirin. Di 12 meha Golanê de nêzî gundê Helincê û li Rojavayê bajarê Kobanî gundên Zormiqar, Beyada, Cibna, Memît û Şîyox ku bersif ji armançkirina Qesedê ji bajarokê Qerqemî Şîyê Tirkî re hat. Her wiha piştî ragihandina Mazlûm Kobanî ku ew ê bajarê Efrînê rêzgar bike. Tevî rêkeftina Sûtşî ya navbera Rûsya û Tirkiye ya di 22 mijdara sala 2019 ku dibe kadroyên rêxistina PKK di sînorê Tirkî de bi kuraniya 22 kîlometran nemîne û ji wê demê ve û ta niha nêzîkî 100 dewriyên hevbeş navbera Rûsya û Tirkî de li bajarê Kobanî hatine encamdan. Lê kadroyên PKK her dem û demekê sînorê Tirkiyê dikine armanc û tekeziyê li ser hebûna xwe li hindir Rojavayê Kurdistanê dikin. Bi tenê cil û berg û cihên rûşkandina xwe guhertine. Tê zanîn ku ji ber hebûna kadroyên PKK li bajarê Kobanî her dem û demekê otomobîlên kadroyên PKK ji alî balafirên Tirkî ve têne bombebarankirin û armançkirin ji bilî ku bi sedan kadir ta niha reviyana sînor û xwaradestî Tirkiyê kirine ku dibe sedema nebûna aramiyê û seqemgiriyê li cem welatiyên deverê.